Divan demên dawî da vaksînkirina Covid-19 li Tirkiye ber bi lezîva diçe. Li tevahiya Tirkiye 23 milyonî zêdetir kes vaksîna pîva yekemîn, 14 milyonî zêdetir kes jî vaksîna her du pîvê çêkiriye. Li tevahiya Tirkiye jî sedan 16 kes her du pîva vaksînê bûye. Piştî ku bergirî hatin siskirin kolan û parkên Enqereyê jî bi mirovan tije bûn. Ji vana yek kes jî hozan ultrane. Ew hestê xwe wiha diyar dike. Halk ozanıyım, aşık kulturam ozan. Ez hozanim û xelkê Sêwasê me, saz û kemanê dijenim. Sizdbûna bergiriyan gelek baş bû. Ez ê bikarim saza xwe bijenim û konsertên piçûk re bêxim. Îro ez hatim vê parkê min saz lêxist û dost û heval dîtin. Esnafên Enqereyê jî ji geşedanên dawî yên sistkirina bergiriyan kêxweşîne. Hêviya wan ew e ku di demeka kin da her tişt ber bi normalizebûnê ve biçe. Genel olarak ekmek, yani gıda türü tarzı. Bir de zaten Em li vê derê nan, kata û hin tiştên dî dipêjin û difiroşin. Eger rewşa pendemiyê bi vî rengî biçe, ez bawer dikim rewşa me jî dê baş be. Êdîgelek kesan hajî xwe heye. Hinkê masî bibin jî, wesa xuya ye ku ber bi başiyê ve diçe. Li gorî esnafên Enqereyê li ber sistkirina bergiriyan di warê bazirganiyê da jî livek çêbûye. Lê hin bergirî didomin. Qedexeyên roja yekşemiyê hê jî di Meriyetê de ye. Dîsa ciyên kar nehê êvarê mecbûrûn ku dikanê xwe bigirin û dehê êvarê jî heta pêncê serê sibê her roj qedexe didome. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.